Em ê berê xwe niha bidin Dênîmark li wê dekê nûnerê rêveberiya xweser li Dênîmarkê Dara Mistefa li gel me hazir e. Birêz Dara dema te xweş be. Win çawa li darxistina vê konferansê dinêrin destpêkê? Destpêkim dibêjin rojbaş Rojava, rojbaş hemû Kurdistan ev serkeftina serkeftina hemû Kurda li çar parçeyê Kurdistanê ne feqet li Rojava. Ji ber ev niha sed sal, 102 sal derbas bû li ser peymanê Lozanê, ew peymana yanî Kurd di vê sedsalî de tune kir, Kurd înkar kir. A niha pêvajoyek nû derbazî yanî dêrûka Kurda û dêrûka Rojhilata Navîn dibe. Ji ber ew peyman bi destê hêzên navnetewî bû û ev konferans bi piştgirtiya hêzên navnetewî bû. Ev tê watê ew peymana Lozanê yanî hilweşê û wek dibêjin nema ev peyman berdewam kê li ser Kurda. Yanî girîngbûna vê konferansê ew girîngbûnekî dîrokî ye bi rastî. Ew jî li ser çar ya pênc asta tê. Li ser hundirî Kurda li Rojava, li ser astê Sûrî, hemû welatê Sûriyê û pêkhatiyên Sûriyê, li ser astê herêmî, li ser astê navnetewî, li ser astê Kurdistanî girîngbûna vî yanî divê pênc yanî astê de yanî em karin binirxînin. Ser astê hundirî Kurda de em bêjin hemû dewletên alemê ya dewletên demokratî ya nevnetewî demokratiyet ew ne feqet hilbijartin e. Eger hêzê te siyasî tune bê tu nikarî ti yanî mafê xwe bistînê. Ji ber wê jî ew tê yanî hêzekî ji Kurda re di hundirî Sûriyê de hêzekî yanî siyasî niha xurt ji Kurda re ser astê Sûriyê û ser astê herêmê jî yanî ava bû piştî vê konferansê. Ew esas dibe yanî ji bo xwestekê Kurda ji dewletê Sûriyê çi ye. Li ser astê Sûriyê jî hundirî Sûriyê ew gelek yanî pêkhatiyên Sûriyê em bêjin Elewî ne, Durzî ne, Xristiyan in, heya Erebê Sunnî jî hêviyîk wana mezin li ser vê konferansê heye. Ji bo ev konferans yanî wek dibêjin ê pêvajoyekî demokrasî di Sûriyê de dest pê bike. Ji ber ev niha ev rengê yanî îlanê destûrî û ev avakirina hikûmetê demkî li Sûriyê çêbûye ew ne bi rengekî demokratî bû û ew gelek pêkhatî ew hemû teqrîben pêkhatiyên û rêz û û yanî hêzên yanî siyasî di Sûriyê de piranî pê ne qebûl yanî neyê qebûlkirin. Ev konferans hêvîke û piştgirtîke ji hemû hêzên demokrasî di hundirî Sûriyê de. Ew her kes bi demokrasiyê qebûl dike, ji Sûriyê re qebûl dike, ev vê konferanse qebûl dike wek me gotî jî di nav heya hundirî Erebê Sunnî de, di nav hundirî Asûrî de, di nav hundirî Krîstiyana û hemû pêkhatiyên Sûriyê. Ev piştgirtîk ji bo pêvajoyekî nû di Sûriyê de bimeşê û ew nikarê tik ti desthildarî niha di Şamê de ev yanî neqebûlkirin bi bi proja em bêjin xweserî ya bi nirîna ev konferansê û biryarê konferansê ew ê zehmet bê yanî neqebûlkirinê vê biryarna. Ji ber ev yanî hemû hêzên siyasî di Rojava de temsîl dike, hemû hêzên Kurdî temsîl dike û wekî din jî ew hêzên demokrasî jî yanî bi vê ew ê jî qebûl dikin bi vê biryarna û bi vê xwestekê di konferansê. Belê, birêz Belê, birêz Dara civaka navdewletî çawa lê li vê hevkirina Kurdan dinere? Yani civakê navnetewî heya niha em bêjin ew gelek yani ew derneket nirîn lê hazirbûna Amerîka wek dibêjin tevlibûna Fransa di vê konferansê de hazirtiye wana. Wek dibên yanî hêştin ew nêrînê Kurda pêkhînin hev ew piştgirtî ki navnetewî ye. Lê wek min gotiye jî yanî ev hêzên navnetewî demê dinêrin pêvajoyekî demokrasî li her welêtekî bi rengekî pozîtîv, lengekî îcabî lê dinihêrin. Ew nema tu hicet ji bo ew nêrînê Kurdan neyeke ew hicet ji kesî re namînê. Hemû yanî niha bi rengekî em bêjin ne ser astê ew ti yanî daxuyanîn hikûmetê derneketine lê ser astê siyasetmedarê di Ewropî em karin bêjin ê ya nêzîkî me û ê em yanî wana re dikevin tîkiliyê razîbûnekî mezin heye ji bo vê konferansê ev yanî piştgirtîkî ji bo pirsgirêkê Kurda yanî didê pirsgirêkê Kurda li hemberê civaka navnetewî civaka navnetewî dixwaze wek dibên şirîkekî wana ortaqekî wana di hundirê Rojhilata Navîn de ortaqekî ya şirîkekî ya li hevbendekî demokrasî hebê. Heya niha di hundirî Sûriyê de ti hêz demokrasî bi hêz û geş xêrî ev partiyê di Kurdî û saziyê di Kurdî ew tune ne. Ev konferansê jî yanî şer'iyetekî mezin didî yanî daxwaziya Kurdan. Belê, taybetî miletê Kurd. Rêzdar Dala piştî li darxistina vê konferansê Ji ber ku bêtir di danûstendinê bi Ewropa dike, danûstendinê bi siyasetmedarê Ewropî dike. Piştî li darxistina vê konferansê û lihevkirina Kurdan bi taybetî yên Rojavayê Kurdistanê û hemû partiyan, li gorî nêrîna te wê ev lihevkirin bihêle danezana destûrî were guhertin? Ji ber ku di destûra Sûriyê de ti mafê Kurda tune bû, tê de nehatibû nivîsandin. Piştî wê tu guhertinek siyasî bi taybetî di destûra Sûriyê de wê hebe gelo? Yani em bi hêvî ne piştî ev konferansê wek dibên pişt piştgirtîk mezin û geş bidê ev yani ev daxwaziya Kurda wek me gotiye yani ji berê de demê ew desthildarî hatiye Şamê şert û mercê hêzên navnetewî li ser hebû. Nav wana de yanî maf û heqê pêkhatiyên Sûriyê bi temamî were standin. Heya niha ev îlana destûrî yanî ne goreyî daxwaz yanî ne goreyî pêkhatiyên Sûriyê ne goreyî hêviya civaka navnetewî ye. Ev konferansê jî şer'iyetekî didê hemû yanî hemû daxwaziyên Kurda û hemû pêkhatiyên Sûriyê jî ev ê esasê were girtin, ev ê niha ji niha û pêş de yanî em karin bêjin em ê yanî helwestên civakê navnetewî eşkere ê were yanî ê were eşkerekirin ji bo ji hikûmeta şerع ya ji vê hikûmeta demkî ji ber ev biryarê di konferansê bi çav bigirê. Ji ber ev niha hêzekî yanî mezin e, ev nêrînê hemû Kurda di Sûriyê de temsîl dike û hemû pêkhatiyên Rojhilat Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî temsîl dike. Ne feqet yanî biryarê Kurda ji ber Bakur û Rojhilatê Sûriyê me dît ew Krîstiyan û Ereb jî tê de hene. Ermenî jî tê de hene. Ev biryarê hemû ev pêkhatiyên yanî hêzê û pêkhatiyên Rojhilat û Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ji ber wê ve niha wek min gotiye demê pîşê de em ê bibînin dewtekî mezin ji civaka navnetewî û ev biryarê konferans ê esasê warê girtin bi çi tîkîlî navberê hikûmeta Sûriyê û civaka navnetewî Ez dibêjim yanî ev biryarê ê dînin ser masê hember ev hikûmeta û ev hikûmeta jî yanî mecbûr e pê qebûl bike. Ji ber yanî piştî sed sal ew înkar nema tê qebûlkirin ne siyasî û ne jî însanî tê qebûlkirin ev tunekirin û ev înkar berdewam bê di ser heqê Kurda li ser heqê hemû pêkhatiyên Sûriyê. Belê. Belê rêzdar Dara Mistefa em te gelekî spas dikin me dizanîbû dema te jî tune te ji bo me veqetand. Gelekî spas ji bo van nirxandinên te Dara Mistefa nûnerê Rêveberiya Xweser li Dênîmarkê. Ser çava gelek spas.